Silav û rêz hevalê têja tiştek niha çêbûye li Barzan ez ê li ser axivim ji ber ku zora giring û bi pele ye tişteke bû cara yekî ye li Barzan çêdibît bi vî rengî ez ê li ser axivim berî sal û nîvê du sala jî min li ser hotêlekê axift navê hotêl Robar bû ewa li ser Rêzan cisrê Rêzan li wêrê ew hotêl wekî Tîtanîk çêkiribû min gelek cara li ser axiftî jî Digotî ya Sîrwan ye, Sîrwanê kurê Sabirî û hindeka jî digot ya Nêçîr ye. Lê bihara pêtir ew ê min pisyar kir dibêjin ya Nêçîrvanî bû bes Sîrwanî pirê ve dibir û zaf kirê jê girtibû ka çawa ye ez baş diristayî wê babetî nizanim. Bes dibêjin ya Nêçîrvan Barzanî ye. Teb'en li wê hotêlê mezbeheka lê û dîskoyekê tê ve û bare tê ve û Yanî ew cih zêdetir bû bû hindek kurê binemalê bi kar tîna keyf û xweşiyê bi taybetî Sîrwanî û ew Hêlîlov û Mahlîlov tîrana werê û teswîr digirtin û ev kiçit modêl û mamodêl gelek hatine wara û heta dîmahîkê û bi rexê dijî veke tu berê xwe bide miqabilî hotêlê ev e hotêle ya ser rîbarî laya diya rîbarî Muxbera Barzana li wêrê, muxbera wî xelkê li wêrê, ew ê qebrê Şêx Ehmedê li wêrê. Yanî bû min zora xerîb bû ku ku vî şûrî dikin. Yanî rêzên miriyê xwe nagirin, rêzên tarîxa xwe nagirin, rêzên mêjûya xwe nagirin. Bes bû ew tebîî bû ew tişt wêrê vekirî û çêkirî û dîsko bû û her tiştê wan viyar bi xwe li wêrê dikir. Elmuhîm ev e ew hûtê rûbara wan ser çemê rêzan. Dibêjin dibêjin ya Nêçîrvan ye û Sîrwan ye lê wisa bû min diyar bû ku ya Nêçîr ye ya ya Nêçîr ye bes Sîrwanî bi rê ve dibir ez nizanim çi dikir. Muhîm di wê hotêlê de fisq û fucûr hatine kirin û gelek şût hatine kirin ke yanî adat û teqalîdê di wê menteqê naqebîl kin. Ev rûkeke heftê heyva heşt e, berî du saeta, nûke saet şeş e, berî du saeta saet sê û nîv çar bû ez bawer dikim, hêzeka çekdar a mezin Hêrişa kiriye ser wê hotêlê û ew hotêl ya girtî û ew tişt wêrê hemiyê derê xistîn û ya ji xwe ra giringtir ev tirumbêlê çima tûriyê neqil dikin ew ê dizivirin ew ê ew ê tiştî tankero çima tu yê dikene tê de şeş heftekê ji wa jê dibirîn mezbeha wê hotêlê ya tijî çima tu kirî ya tijî çima tu kirî ku da çi care dî êdî wê mezbehê bi kar neyînin û yê gotiyê çênabî di hîn seva rîbara van Motorên avê de va tişta jî bi kar bînin. Hotêl jî bû demekê kurt ya girtî. Ew dîsko ma dîsko hemiyê digirtîn. Ew cihê fisq û ficûrê sîrwanî bi xwe li wêrê dikin hemiyê digirtîn. Elmuhîm ev tişte yê çêbî li wêrê ev nûke û nûke jî ew hêza li wêrê. Temen ev e diyardeka nîye ku li Barzan ev se şit bîtin. Ev e ne zivrî te hindê ku Hikûmeta herêmê divêtin ev diyardê leşfiroşiyê û dîsk û meşrûb û nizanim çê ku nemînin yan mezbeh û kiçkê tiqîsûn ewa ne ji ber hindê ye nexêr. Ev e vedigerîte çê? Vedigerîte hindê ku nakokiyet navbera Mesûdî yan kurêt Mesûdî ya Mesrûrî ya Neçîrî ya gehiştiye Radeyekê gelekê bilind. Ev e êkemîn projê nêçîrye bihête qepatkirin ji layê Mesrûrê ve, ji layê hikûmetê ve. Çunku hikûmet ev şûna girî. Êkemîn projê wî ye. Yanî gelek proje teyîn. Mumkin e sibehî tiştekê wî yê din jî qifil kin û qepat kin. Yanî ev tiştê çêbî ev e derêxistina wan nakokiya ye bû bû şerê wa yê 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 aborî li gelê ku dû. Yani ev ev hotêla xwe berî nûke jî li wêrê bû. Berî ke jî kiçik û reş firoş û modêl û ew tatine ser wan mezbeha xwe têxistê û sîrwanên xwe kom dikirin û şevê xweşiyê bi xwe çêdikirin. Lê kesê çi nedigot. Û min bi xwe jî berî sal û nîvê du sala ser axivtî. Min vîdeoyek jî belave kir. Lê kesê Çi ji rat wan nedigitin ya dirist bû. Bes nûke hêzeka çekdar bişte ser wê hotêlê û mezbeha wê tijî çima tu bikin, ev e delîlê hindê ye ku ev nakokiyê di navbeyna Nêçîr û Mesrûrî de hatine ser cadê vê ca. Hatine nûke şerê aborî gelek û dû dikin. Ev e ev e ya û li kî de dest pê kir? Li Barzan dest pê kir. Devera Barzan li Rêzan ser cisrî ew hotêl nûke ji kar ê xist û û nûke jî vê lehzê de ke saet şeş û çarêkek e hêzeka leşkerî ya li wêrê nêzîkî 50 tirmbilan e û herê çima tu yê tişta dikere mezbehê diwê û yê. Tiştê tu derê dixin û muhîm mêhûle dikin ha. Min divê bes bi vê bêjim ku ev şer û ev nakokiye dîtina min rojê dibihên, heyvê dibihên, dê zêdetir zeq bin û dê eşkera bin û dê gelek tiştan jî bikin. Helbet ez dibînim Wek hêz, wek hêz Mesrûr ew bi hêztir in. Lê wek teatifa cemahîrî û layengirî di nav partî de, di nav xelkê de û xelkê partî de û li devera Barzan pêtir xelk layengirê Nêçîrî ye, ne layengirê Mesûdî kurê wî ye. Min divê bi kurtî li ser wî haletê ev roke çêbî bavim û spasiya hewa dikim û dê bêjîne hewa berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Qurbanî te bûm cenabê serok. Çi baş bû cenabê hin ku biryar dayê re qepat kir. Wey baba eger hîn neban hindek da çil mekin da çil serê neyînin. Hindek hazirim bi xatira du filûsa. Hemû miqedesatêt me bifroşin. Fermo ewaş miqedesatêt me û şehîdêt me.